ما وەک هەڤەندیان نیشتیمانی کوردە لە سووریە بەڕاستی چه هەوڵدانێ ببن و چه جڤاتێ و کۆنگرن چه ناودەوڵەتی بن چه هەرێمی بن ji بۆی چارەسەرکردنا کریزە سووری و ji بۆی چارەسەرکردنا پرسا کوردی بتاکید ئەم پێرەنا لە ئیرۆ ڕۆژ وەختێ لە ئەسیتانە ئەف جڤات دبن تەنێ ji بۆی وەک ئاگاهیە دەستێمەدا ji بۆی سەکناندنا شەڕە و ئێمە وەک هەڤماندی چه هێزێ مەی لەشکری نینن ji ber ولۆژی بەلکێ ئەف یەک سەدەما گۆ ئەم نەهات ناڤە خواندن ji بۆی ولۆ یادی ئێمە وەک هەڤەندی بەهەوریا بەڕاستی gelekî bi vê civatê nayê û tevlo hêviya me got serkevê û şerwelê sekinandin ji ber got di dewletê xwedî dest dirêj bi xwîna Kurdî biafin bi xwîna سووری و بۆ ئەو هەندێک دراژنە سەدەمنا gelekî mezin got tiştê îro Sûrî çêbûye û ev xirakirin û kuştin û koçberî wek rejîma Tirkî û wek rejîma Îranî ji ber wilo jî gelekî wê bihêvoriya me guanewê nexwasin bêhter rejîma Tirkî got pêşiya hemû projeyê Kurdî de disekine û ew sebebekî gelekî gunehekî mezin gelekî dirajiyê de di rewşa bo îro Sûrî û gihayê û ev astahayî gelekî xirab. ئێمە هەر وەک هەڤەندی بەڕاستی ئەم دەبێژن چه کۆنگرên دار بکەن ji بۆی کێشەیە سووری چارەسەر بکەن ئێمە ئەم دixwazin got وەک şandeka Kurdî ser bi xwe tê de bejdar bibe ji ber got hingî em ê kar bin got pirsa xwe Kurdî deyna bixine lîsta kar de û deyne ser tawla danûstandinê de heger hinek ji me li alîkî tena bin bitakîd wê ne wê hêzê bin wê nikaribin wê berevaniya mafê Kurdî bikin ji ber wilo jî kê em îro jî dixwazin û seba jî em dixwazin lê îro pêwîst e got em careke dî tevgera siyasî li hev vegerin û em karibin nûnerê xwe derxin û binav bikin û şanda xwe jî binav bikin em ji bo ew hazir bibin û em tev de piştgirî wê şandê bin got karibin pirsa Kurdî çareser bikin û roleka wayî xurtî û mezin di avakirina Sûriya pêşa rojê ve Sûriyek demokrat ne federal ne navendî bê.